Kenan Çaplık, Doğru Haber, Ne xulam, li xwediyê xulam bixînin. Rojava yanî alema Xerbê bi riya çeteyên îşxalkerên Siyonîst bi awayekî pir hovane şerê xwe li dijî alema Îslamê didomîne. Hema bêje hemû lêkolîner û zanyarên siyasî destnîşan dikin, di şert û mercên asayî û normal de umrê çeteyên îşxalker di rewşa Rojhilata Navîn de tenê mehek maye. Lê zêdeyî salekê di ser Tofana Aqsayê re derbas bûye û çeteyên îşxalker hê jî bi ber xwe didin. Çeteya îşxalker heta ku em xwediyê xulam yanî quxlabaz nebîne û heta ku em guleyan li orta eniya wî nexînin wê qetlîamê xwe berdewam bikin. Qetlîamên li Xezzeyê û li seranserê Filistînê êdî bûne tiştekî ji rêzê û asayî. Hejmara zarokên ku ji birçîbûnê dimirin û kesên ku ji ber birçîbûnê derman û dermankirinê dimirin jî êdî nayên qeydkirin. Bajarekî îslamî yê xira û wêrankirî, qêrîn û feryada xelkê ku di bin qirkirinê de ye jî êdî me eleqedar nake. Mîna ku ne bes be, yên ku li dû mane, di birçî û bêhêvîtiyê de bi vir û wir de diçûn û tên, bombe bi serê wan de dibarin. Êdî em naxwazin vê êş û jana xedar ku tê de 43,000 kes şehîd ketin, gelek kes winda bûn, bi sedhezaran kesên birîndar û seqet ên nayên dermankirin, bixînin rojeva xwe. Li hember vê rewşê berdevkê Wezareta Karê Derve yê Amerîkayê bi gotina Em piştgiriya heq û mafê parastina Îsraîlê dikin heqaretek mezin li hemû mislimanan dike. Bi gotina ku ew ê ji niha û pê ve her cûre alîkariyê bidin qatilên siyonîst, îhtiyacî û yekîtiya cepheya kufrê li ber çavê mislimanan dixin. Bi hovîtî îşaret dike ku ew ê qetlîamên li ser axa Îslamê berdewam bikin. Kapasîteya êrîşê ya ku îro ji teref siyonîstên îşxalker ve hat nîşandan ji îmkan û qabîliyetê wan pirtir e. Divê em bi zelalî bizanibin ku ev îmkan û qabîliyetên hemû dewletên rojavayî yanî alema xerbê, xisûsen Amerîka, Îngîltere, Almanya û Fransa û her cûre destekvanên dewletên xayîn û tirsonek yên bi navê misliman jî dihewîne. Şehîd Seyîd Qutub wiha digot, Ez ji Amerîkayê nefret dikim, lê ez ji mislimanên ku xwe dispêre wijdana Amerîkayê bêtir nefret dikim. Şehîd Seyîd Qutub bi vê gotina xwe wesif û qalîteya mislimanên îroyîn jî derxistiye holê. Ev mislimanên ku bûnin qurşûnên eskerê cepheya kufrê yê xerbê bê basîret û bê şexsiyet in. Hê jî ti dengekî li Amerîkayê nakin. Ev yek bar û webala me zêde dike. Destê xwe yên alîkariyê ji ber ku dirêjê Xeze û Lubnanê nakin zêdetir bûnin tirsonek û bêşexsiyet. Beriya çeteyên qatil ên siyonîst divê li Amerîkayê bê xistin, were gulebarankirin û divê dest û lingên dewletên din ên barbar ên cepheya kufrê ya Rojava werin qutkirin. Heta ku ev gava bi rûmet neyavêtin, wê ev şebekeya terorê ya siyonîst weka xençerek bi jehr li pişta mislimanan ketiye ne mimkun e ku bê derxistin.